Bajarê Şûdûxî yek ji bajarên herî kevnar in yên Mîtanî li senterê parêzgeha Duhokê. Li bajarê Duhok û li Şindûxa çar gorên ji regezên nêr û mê têne dîtin ku mêjûya wan ji bo berî 1200 salan pêş zayînê vedigere û nifşê wan jî Hind û Ewropî ne. Di niha de jî çendîn parçeyên cuda cuda yên şûnewarî li Muzexana Nîştîmaniya Duhokê ne û çendîn parçeyên dî jî di nava kogeha wê de ne. Rêveberiya Şînwaran jî li Duhokê daxwaza dirustkirina muzexaneka mezin dike ku heya niha jî dest bi çêkirina vî projeyî nehatiye kirin. Me hindek nimûze ji van hestiya wergirtin û li Îtalya li muxtebereka nîvdewletî taqîkirin li ser hatine kirin. Bo hindê em du tişta bizanîn. Yek, nifşê wan a, du, emrê wan a. Ji wan a zivrîtin bo serdemê Mîtanî an ku berî 1200 ê pêş zayîn û yê dî zivrin bo serdemê Hêlênistî an ku piştî zayîne berî Îslam bihête deverê. Medyakarek jî ê tuyê baweriyê de ye rolê dezgehên ragihandinê ji rolê pispor û tîmên lêgeryanê kêmtir nîne û dibêje, bi bêbûna medyayê ev kare bi tenê dê di jorên tarî vemînî. Min were ev rûke kenalê yê taybetmend wekû NRT wekû gelek kenalê diyê me dîtîn dê bine eger ku şaristaniya Kurdistanê berçavî dinyayê xirekê bikin. Ev rûke li ajansa dê belave bîtin ku me hindek şînwarê li Dihokê dîtîn ji yê wana ser 2500 sala yan 400 sala de ye. Ev e bêguman rolekî gelek ektîf e. Ez rolê ragihandinê çiş rolê tenqîbata û lêgeriyana şînwara kêmtir nabînim. Li Muzexaneya Nîştîmaniya Duhok pitir ji hezar parçeyên şûnewaran hene û li kogeha vê muzexanê jî pitir ji 2000 parçeyên şûnewarî tê de ne. Ev ji bilî vedîtina van gorên etniha de li Şindûxa û li bajarê Duhokê hatine dîtin û piştî borîna salekê jî encamên van goran hatine ragihandin. Lê rêveberiya şûnaran daxwaza muzexaneka mezin û yasayeka taybet dike ji bo parastina keltûr û şûnwarên dîrokî li Herêma Kurdistanê. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.